Ev koçberên Ukraynî ne ji ber şer ji welatên xwe reviyane û gihiştine bajarokê Sêrêt yê Romanyayê. Piraniya wan dayik in li gel zarokên xwe derketine da ku jiyana wan biparêzin. Victoria dayikeke 37 salî ye, li gel zaroka xwe ya yek salî koçber bûye. Zarokên piçûk nizanin çi çêdibe, lê yên sê çar salî vê trajediyê ji bîr nakin. Ev rewş bo wan gelekî zehmet e. Rêxistina Parastina Zarokan ser bi Neteweyên Yekbûyî UNICEF dibêje, ji destpêka şerê Ukraynayê ve û heta niha nêzîkî yek milyon zarok ji Ukraynayê koçber bûne. Ji bo zarokên ser bi heft salan re ev şer dê bibe demek nexweş di jiyana wan de û siberojê dê bandorê ser wan bike. Yên biçûk bîra tiştekî nabin. Hikûmeta Romanyayê bi hevahengî li gel rêxistinên mirovî pêşwaziyê li van jin û zarokan dike û hemû pêdiviyên sereke bo wan peyda dike, bi taybet pêdiviyên zarokan. Heta niha li gorî amarên Komîsyona Penaberan a Neteweyên Yekbûyî bêhtir ji du milyon kes ji xelkên Ukraynayê koçberî welatên derve bûne. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.